تەوەری دووەمی گفتوگۆکانی ئەمڕۆمان سەبارەت بەوەی کە پارێزەرێکی ڕۆژئاوای کوردستان کار بۆ پاراستنی زمان و مێژووی کورد دەکات. دیارە عەلی کۆڵۆ بەڕێزان پارێزەرن و لە ئێستادا لە وڵاتی ئەڵمانیا نیشتەجێن. ئەم پارێزەرە توانیوەتی کە ئەرشیفێک دۆکۆمێنتێکی زۆر باشی ناوچە جیاوازەکانی هەر چوار پارچەی کوردستان بکات و لە چەناڵێکی تایبەت بە خۆیدا دایبنێت. من گفتوگۆی زیاتر دەکەم لەگەڵ بەڕێزیاندا. سڵاو کاک عەلی، بەیانیت باش. بەیانی باش، سبێدە باش بۆ کوردستان، بۆ سلێمانی، بۆ هەموو دەڤەرێن کوردستانێ. زۆر سوپاس کاک عەلی. بەڕێزتان گرنگیەکی زۆر بە پاراستنی زمان و شوناس و کولتوور و هەروەها ناوچە جیاوازەکانی کوردستان ئەدەن. جا من دەستپێک بەر لە باسکردنی هەر کارێک و هەر هەنگاوێک کە بەڕێزتان و بوارەدا ناوتانە، دەمەوێت باسێکی ئۆکو لە حەزی خۆتم بۆ بکەیت کە بۆ پاراستنی کوردستان و شوناسی کوردستان، هەروەها بۆ زمان و کولتوور و ڕەنگی کوردی هەتانە. بەلێ دەستپێکێ ئەز کارم بێژم گۆ ئەڤ بێتر زمانێ مە ئەڤ گەشبوون و زەنگین بوونا وی شکو هاتî dibe go giş siruşta Kurdistanê hatibe. Ji ber çiya newalên me, deşt û kendalên me, çemên me ev xwezayî siruştî hiştiye go zimanê me bêtir zengîn bibe û geş bibe û xweş bibe. Destpêkê tenê ez dixwazim ez bêjim ser girîngbûn û kevinbûna zimanê Kurdî. Ez ê dixwazim wek du nimûna tenê bêjim. Yek nimûne zanyarê Rûsî Vladimir Minorsky di pirtûka xwe yî de dibê Kurd neviyên Mîdiyan e, tê de dibêje, qise dike dibêje ku zimanê Kurdî ji zimanê Exmînî kevintir e. Ev yek. Di do pirtûka Şewq el-Musteham ya li Merîfet Rumûz el-Eqlam ya Ibn Wehşî el-Nebatî ew jî tê de dibêje ev pirtûk berî 1000 salî hatiye nivîsandin. Dibêje ku min li Şamê û Bexdayê sih pirtûkê bi zimanê Kurdî dîtine û min yek ji wan wergerandiye zimanê Erebî ji bo mirov jê sûdê bigirin. Ev pirtûk jî çi bû? Li ser çandiniyê bû û li ser paqijiya avê bû. Di vî hawî de em nas dikin zimanê Kurdî zimanekî gelekî kevn e, geş e, girîng e, lê çawa em vî zimanî biparêzin û Kurdistan dagîrkirî ye, Kurdistan ne azad e. Tenê Herêma Kurdistanê, û spas ji Xweda re, Herêma Kurdistanê bi rengekî fermî federal e, bêtir ji Herêma Kurdistanê tê xwestin ku komît û dezgehan ava bike ji bo parastina ziman û pêşxistina zimanê Kurdî. Çawa? Em bêjin zimanên me hin zarav tê de hene, çi Kurmancî, Soranî, Zazakî û hin zarav nîdin û devok nîdin. Gogê li Başûrê Kurdistan dezgehek çêbibe fermî zimanekî çêkin di astek bilind e. Wek ku anha ez li Almanya dijîm, li Almanya jêr dibêjin Hochsprache zimanê bilind li cem wan heye û zimanê kolanê li cem wan heye. Gelo ke Başûrê Kurdistan ji ber ku fermî ne tişkî wisa halo yan wilo çêkin wê gelekî sûda wê li her çar perçê Kurdistanê çêbibe. Gok zaravê me wek xwe bimînin, Kurmancî bimîne, Soranî bimîne, Zazakî bimîne, zaravê din jî lê zimanek dikarin bêjin ji van zaravan hemû zimanekî me yî Kurdî bilind hebe ji bo dibistan û zanîngeha ku çawa wilo zimanê me pêş keve. Ev min li ser Herêma Kurdistanê got. Lê li her çar perçeyê Kurdistanê û li xelkê me yî diasporê jî bêjin li ser xaka Kurdistanê divê ku Kurd tenê bi zimanê xwe biaxivin. Bila em zimana nas bikin baş e. Çi zimanî em fêr bibin, em zanibin baş e. Lê zimanê me girîngtir e li cem me ji her zimanê din. Di malbatê de divê bi Kurdî bê axivandin. Li kolanê divê bi Kurdî bê axivandin. Li ser sosyal medya vêk em hewldana xwe bikin, muhawela xwe bikin gog em bêtir bi Kurdî binivîsînin, Kurdî bi hev re bidin û bistînin. Li diasporê divê miletê me ew jî xwedî li zimanê xwe derkevin, diaspor ji derva welat ji ber ku. Em tên dibêjin Ewropa, li Ewropa bi xwe zimanê kurdî ne qedexeyî wek ku li welatê me û li ser xaka me zimanê me qedexe dikirin. Divê kurd komîta çêkin, ev komît guh bidin zimanê kurdî, zaroka fêr bikin. Malbatên kurd divê bixwazin ji dibistanan ku zarokê wan fêrî zimanê kurdî bin wê wanê kurdî bidin wan. Ev li ser diasporê û hêvî dikim hêvî dikim ji desthilatdarên kurd gogê çarakê bikin di vê rewşê de ji bo parastina zimanê kurdî ji ber ku her di rê gelek gotinên beyanî dikevin nav zimanên me. Gerek em zimanê xwe vegerînin paqijiya wî resen. Belê. Ev ev spas ser. Belê کاک عەلی زمانی کوردی هەڵبەتە زمانێکی دەوڵەمەندە زمانێکی کە کە پڕە لە لەهجەی جیاواز کە ئەمەوە دەکات ببێت بە زمانێکی دەوڵەمەند و زمانێک کە خۆشبەختانە کە لەبەر و پێشچووندا بەڵام وەکو بەڕێزتان باستان لە کۆمەڵێک خاڵ کرد کە ئەمانە کاریگەری دەبێت لەسەر شێواندنی زمانەکە بە شێوازێک لە شێوازەکان کاڵبوونەوەی زمانەکە ئێوە بەردەوام ئەو هەوڵە ئەدرێت کە زمانی کوردی بتوانرێت ببێت بە زمانێکی ستاندارد یاخود ستانداردێک لە زمانی کوردیدا دروست بکرێت کە بتوانرێت هەر چوار پارچەی کوردستان وەکو یەک سوودی لێ وەربگیرێت و وەکو یەک بەکار بهێنرێت جا تۆ ئەمە چۆن دەبینیت هەوڵەکان لەو بارەدا چۆناییە ئایا خوێندنەوەی تۆ بۆ زمان و فەرهەنگی کوردی بە گوێرەی ئەو کارانی کە بەڕێزتان کردوتان ئەو بەدواداچوونانەی کە بەڕێزتان لە هەر چوار پارچەی کوردستان و هەروەها لە دەرەوەی کوردستانیشدا و هەنگاوانەتان بۆی ناوە لە ئێستادا دۆخی زمانی کوردی چۆن دەبینیت لە چیدا دەیبینیت؟ Berê ez ji ber vê yekê gava min got wilo dezgehek got çê bibe dezgeh tevî dengê te kêm tê min deng kêm tê min. Dengî min negate lê berez kak Elî. Ana ana baş wilo gava wilo baş e. Serekem dubare bikemo yan gûbîstî bûy kak Elî? Ez nizanim deng hat min te got ji bo ku ziman di zimanê kurdî standard çê bibin her çar perçeyê Kurdistanê. بەڵێ بەڵێ باسی ئەومان دەکرد لەگەڵ ئەوەشدا لە ئێستادا بەڕێزتان دۆخی زمانی کوردی لە چ حاڵەتێکدا دەیبینن؟ Belê, anha ji xwe rewşa zimanê me di vê rewşa anha de ne baş e. Heger li Başûrê Kurdistanê ji ber ku bi fermî tê axivandin lê li deverên kurdî jî ê ku li Rojavayê Kurdistanê ê nehatine dagîrkirin ew jî rewşa ziman kurdî tê axivandin û baş e. Lê li perçenî din mixabin taybet li Bakurê Kurdistanê rewşa zimanê kurdî lawaz e, di rewşek ne baş de ye. Ji ber vê yekê min hêvî kir gava min got li Başûrê Kurdistanê hikûmeta herêm ku ge dezgehekê çêke û zimankî di di astek bilind de, standard yanî standard ji bo her çarperçeyê Kurdistanê çêke û ge pisporan bixwaze kurdî jê re bên karsaz, karsaz pispor ku bixwaze ji her çarperçeyê Kurdistanê wan bicivîne li Başûrê Kurdistanê û hewldan û karekî wisa ji me re bikin wê tiştekî gelekî girîng û baş be. Ji xwe hêviya min ji Xwedê ev e. بەڵێ. پێت وایە کاک عەلی دروستکردنی زمانێکی ستاندارد یاخود دانانی زمانێکی ستاندارد کارێکی لە ئێستادا زەحمەت بێت یاخود کارێکی ئاسان بێت چۆن دەیبینیت؟ پێت وایە هەوڵەکان بۆ دروستکردنی زمانێکی ستانداردی کوردی لەسەر ئاستی هەر چوار پارچەکە ئەگەر هەوڵێکی جدی بنرێت بتوانرێت ئەو مەهامە بپێکێت یاخود بتوانرێت ئەو کارە جێبەجێ بکرێت؟ ئەو ئەو ڕاستی زەحمەتە هینکی زۆرە ئەم بێژن نمونە لە باشوورێ کوردستانێ ئەم بێژن سۆرانی کورمانجی یا بەهدینی خەلکێ مەی سۆران سلاڤ و ڕێز ژ سلێمانیێ ڕێ ژ ڕەوشەنبیرێ وێ ڕێ باژارێ ڕەوشەنبیرا یێ بخوە باژارێ هەلبەستڤانا یێ خودی پرتوک و خودی بەرهەمن ئەو ئەم بێژن سۆرانی گاڤا min got zimankî standard çê bibe divê zaravê me yî din hemû bên parastin. Ev jî karek zor e, zehmet e, lawaz e. Ji ber ku gava ez bi kurmancî dipeyivim soranî ez tê dikêşim lê ne pir, hindik. Tu soranî diaxive. Dibe ki bêje ev hinek astengî li cem me çêbibe lê ev jî bi dem bi demê gava zimanek standard çêbibe bi demê wê ev tişt gelekî xweş be. Em bêjin nimûne gava em em biaxivin wek em bêjin sur kurmancî, sur kurmancî yan soranî kurmancî gelek gotinên me têkel bibin, têkel bin di nav hev de. Gava em bêjin em dibêjin şev baş lê hêla miletê me yê soran dibêje şew baş ne çiqasî xweş e, tenik e, zarava wan gelkî tenik û nazik e. Wê zor be lê ji ber vî hawî gava min got Herêma Kurdistan. Ji ber ku desthilatdar e, hikûmet e, herêm e, ew karî vî hawî bi cî bîne. Got ku ew ev tişt bi cî anî wê bela bibe li her sê perçeyê Kurdistanê din jî. بەڵێ. هەنگاوەکان ڕەنگە لە ئێستادا کەمێک سەخت بێ بۆی کە زمانێکی ستاندارد دروست بکرێت، بەڵام پێت وایە جیاواز لەو دروستکردنی زمانە ستانداردە ئێمە وەکو تاکێکی کورد وەکو هەر تاکێکی مونەک من لە باشووری کوردستانم تۆ لە ڕۆژئاوای کەسێک لە باکوورە ئەوی ترمان لە ڕۆژهەڵاتە ئێمە خۆمان وەکو فەرد وەکو تاک چۆن بتوانین هەوڵی پاراستنی زمانی کوردی بدەین؟ چۆن بتوانین زمانەکەمان لەگەڵ لەهجەکانی دیکەدا ئیشتراک پێ بکەین، مشارەکەی پێ بکەین، هاوبەشی پێ بکەین؟ بەلێ ئەنها ئەز بێژم di van salên dawî de ji ber sosyal medya de pêwendî dan û stendina me di her çar perçeyên Kurdistanê de çêbûne ew zehmetî û zorahiya a berî çend sala nemaye bi vî rengî. Çawa? Em bêjin nimûne bêtir li ser sosyal medya xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê digihêjin hev. Çi li ser em bêjin X'ê be yan Twitter be, çi li ser Facebook be, çi li ser alavên din ê sosyal medya be, gava digên hev gelek ew zehmetiyên berê nemane. Em bêjin berê ku min li yekî me Soran guhdarî kiriba serê 50% ez tê gihiştama anha bêtir bûye ji ber sosyal medya. Lê mixabin ta vê kêlîkê dezgehên me, saziyên me ê fermî kurdî ne tenê li Başûrê Kurdistanê devernî din jî ew karê girîn nekirine ku ke zimanekî standard ji me re çêkin ku em bi vî zimanî biaxivin, bipeyivin tenê li dibistan û zanîngeha. Belê. بەڕێزتان کۆمەڵێک دۆکۆمێنتان لایە کە لە سەتەی پرۆگرامیشدا باستان لەوە کرد کە هەر چوار پارچەی کوردستان بێ جیاوازی گەڕاون دۆکۆمێنتان لەسەر شوناسی کورد و لەسەر زمانی کوردی و لەسەر پاراستنی شوێنەوارە جیاوازەکانی کوردستان کردو دەمێت باسێکی دۆکۆمێنتانەمان بۆ بکەیت. بەرێ ئەز ji li ser sosyal medya taybet li ser YouTubeê kanala min YouTube ev bûye pênc şeş sal berê Berî deh sala jî, 12 sala bi nivîsandin min tişt dokoment dikirin, min lêkolîn dikirin. Lê vebûye pênc şeş sal ser YouTubeê ez her tiştên kurdî dokoment dikim. Wek dîroka kurdî, çanda kurdî, gotinên kurdî kevn ê ku ereb, tirk, fursa ji me birine, ez wan dokoment dikim bijêder, bi masdar. Xaknîgera kurdî ya ku dibêjin cografya kurdî û tîpên kurdî jî çi girêdayî bin, çi hatibin girêdan bi xaka Kurdistanê, kultura Kurdistanê. Ez dokument dikim di riya jêdera de, di riya mesdera de û min dest pê kirî jî îsal du sal deverên kurdî, deverên kurdî nimûne em bêjin gund, bajarok, bajar, şikeftên kevn ê kurdî ez wan jî dokument dikim û nêzîk min ta sirûşta Kurdistanê jî min dest pê kir vînek vîdyewat nîwilo kin çêkirin ew jî ez dibêjim dokument. Sirûşta Kurdistan ji ji Mahabatê û Sinê ta Silêmanî û Hewlêr û Dirbêsî û Qamişlo, Efrîn, Kobanê ta Amedê û Agirî û Wanê em wilo vîdyewatnî kin jî çêdikin ji bo gi bêtir em coşê bidin miletan ku bên torîzmê Kurdistanê. Ev wek min got ji pêv tîp û dokumentê din. Yanî ta vê kêlîkê min 1200 vîdyohên dokumentê min çêkirine. Belê. Bastan لە مەسدەر و سەرچاوە کرد کە لە هەر دۆکۆمێنتێکە کردووتانە وەرتان گرتووە. ئەو مەسدەرانە لە کوێوە وەرتان گرتووە؟ ئایا ئەم ڤیدیۆیانە کە بەڕێزتان باسی لێ دەکەن ژمارەیەکی ئێجگار زۆر لە ڤیدیۆیە کە بەڕاستی ئەمە کەڵکگرە، شوێنگرە بۆ کولتوور و بۆ مێژووی کوردستان. هەوڵ داوە کە ئەمە بگەیەنیت بە هەموو کورد بتوانرێت کە بوون هەر تاکێک لە باشوور تاکێک لە باکوور بتوانم من بتوانم شارەزایی لەو چاند و کولتور و تیپە مۆسیقی و ئەو شتە جیاوازانەدا بکەم کە باکوور ڕۆژئاوا ڕۆژهەڵات پێدا تێپەڕیوە چۆن هەوڵت داوە ئەمە پێش بخەیت ئەمە بڵاو بکەیتەوە؟ بەر بەر ez ez dixwazim nimûnakê bêjim 2014 de min pirtûka pendên. Kurdî weşandin. Di hundirê ên gotinên pêşiya, gotinên kal û pîran di 17 sala de min dabûn ser hevdu, min karîbû 3400 pendên Kurdî bidana ser hev. Di ji du sala û îro 2014 de li Êlehê li Batmanê li Bakurê Kurdistanê min çap kir. Lê ji berî du sala de min mêvan anî, nimûne ana ez mêvanê te me, min jî li ser kanala xwe YouTube mêvan anîn ji her çar perçeyê Kurdistanê û min ji wan pirsî ev pendên ku min dane ser hevdu. Gava ku min ji wan dipirsî em bêjin min digot gelo ev pend li ba we heye li devera we heye? Digotin belê li devera me heye. Em dibêjin çi li Başûrê Kurdistanê, Rojhilatî Kurdistan û Bakurê Kurdistan û Rojavayê Kurdistan. Yanî çanda me yî Kurdî çandek yek e ji ber ku xaka me jî yek e, milet jî yek e, xwîn jî yek e, ziman jî yek e. Belkî hinek cudahî wê hebe ji ber dûrbûnê, ji ber ku dijmin nehişt em bigihên hevdû. Lê dîsa xem tune bi coşê, bi ravaştinê em karin van sînora bişikînin. Bale. Bale kak Elî وەکو دوا پرسیار پەیامی تۆ چییە دەتەوێت تشتێکی دیکە هەبێت کە پێت خۆش بێت لەم پرۆگرامە باسی لێوە بکەیت من پرسیارم دەربارەی نەکرد بێت یاخۆ ئەتەوێت چیتر بڵێ سەبارەت بە هەموو ئەو دۆکۆمێنت و کارانی کە لە ڕابردووی ئێستاشدا بە بەردەوامی دیکەیت بۆ پاراستنی شوناس و زمان و کولتوری کوردی. Belê ez hêvîdarim ji ji hemû Kurdên me yê dilsoz û bi coş goge miqate derkevin û bi xwedî derkevin li zimanê xwe yê Kurdî, taybet kesên karsaz ê go zanin, yanî divê ku tu tişkî zanibe tu bide miletê xwe, miletê te gudarî bike gudarî neke xem niye, xem tune. Divê tu kar bike û tu di riya xwe de biçe, Guh zimanê xwe yê kurdî bide, tu zimanê xwe yê kurdî biparêze, zarokên kurdî fêrî zimanê kurdî bikin, ber ku zimanê me geş û xweş û dewlemend e, wek ana te got. Ez karim vî hawî bêjim. Spas û te rin. زۆر سپاس بۆ تۆ، زۆر سپاس بۆ عەلی کۆڵۆ پارێزەر، سپاس بۆ تۆ، سپاس بۆ کە لە بەیانی ئەمڕۆی کوردستانی زەگەڵ ئێمە ئامادە بوویت، سەرکەوتوو بیت.